Le bajarok e Jizira Botani e Bakure Kurdistan e zekta li ser nishteji e navçe e ji aliye artesh u polisen Tirkiye ve hîn berdewame. Piştî ku artesha Tirkiye cebilxane u wesayîtên leşkerî li nava tevahiya taxên bajarok belav kir. Her wisa wezareta karên navxweyî u artesha Tirkiye didaxuyaniyekê de ragihandin ku operasyonên leşkerî li Jizira Botani ya herêma Şirnexê bidawî bûn. Hinje derin Xocehî ji bajarokê Cizîrê ragihandin ku hêzên artêşa Tirkiye dest bi operasyonên paqijkirina taxan ji wesayîtên ku hatine wêrankirin û malên ku hatine rûxandin kirin û hemî xendeqên ku yekîneyên parastina sivîlan kolandibûn xetimandin. Li ser vê yekê Partiya Demokratîk a Gelan HDP ragihand ku artêşa Tirkiye bi vê operasyonê dixwaze ku şopên tawanên xwe li navçeya Cizîra Şirnexê ji holê rake. Hukûmeta Tirkiye diyar kire ku deşandeyek ku ji sed pisporî pêk tê, here Cizîra Botan û hemû ziranên ku li avahiyan û dukanan hatine kirin binirxînin. Da ku ew ji nûv re bêne avakirin, li gorî medyaya Tirkiye ku saziyên dewletê ev dirojin, bi beldozer û wesayîtên avakirinê, kolanên bajarok bi alîkariya tîmên artêşa Tirkiye paqij dikin û deverên ku şer lê hatiye kirin, ji nûve ava dikin. Ji aliyekî din ve medyaya bi ser HDP ve dibêje ku Cizîra Botan ev şêst û du rojên dibin qedexeya çûn û hatinê de ye û hêzên ewlekariyê û artêşa Tirkiye hîn li deverê ne û ew dixwazin şopên komkojiya xwe li hemberî sivîlan veşêrin. Ji ber ku taniha wesayîtên artêşa Tirkiye gelek malên alîgirên HDP û yên sivîlan wêran kirine, lewma qedexeya çûn û hatinê ranakin û rê jî nadin partiyên serbixwe ku derbasî taxên Cizîrê bibin. Parlamenterê HDP yê Şirnexê Faysal Sarî Yıldız da zanîn ku ew avahiyên li taxa cûdî ya Cizîra Botan ku hêzên Tirkiye komkojî lê çêkirine, berdêre bûne yek û hemû jî ji aliyê wesayîtên Tirkiye ve hatine wêrankirin.